Zarokên delal, îro jî em li pêşberî we ne bi xelekeke nuh ji bernameya zaroka bi navê Kulîlkên Jiyanê. Bernameya me wek xelekên derbasbûyê gelkî xweşik e. Em hêvî dikin hûn wextek xweş bi me re derbas bikin. Ka niha jî em vê zarokên zîrek bi we bidin naskirin. Ka destpêkê em cem vî de dest pê bikin. Çawa yî? Baş im. Wî tu her dem baş bê, em hêvî dikin tu her dem baş bê. Ka navê te çi ye? Mihemed Şêxor e. Ser çava em gelek spas dikin. Mihemed tu ji kijan gundî ye? Şêxurzê. Ser çava tu dixwînê? E. Tu refa çend e? Hefta. Temam em spas dikin. Em hêvî dikin tu xwendina xwe de pêşketî bê. Ka niha te îro çi ji me re amade kirî? Stranek hazir kiriye. Temam ka em guhdar bikin? Guhdar. Tamam strana te ji ser çi ye? Ser bejna rindê. Tamam ka em guhdar bikin. Mihemed rastî em gelek spas dikin, dengê te sax bê, stranan te pir xweş bû, em gelek spas dikin. Spas. Spas xweştir. Temaşevanên hêja ka niha jî em vê zarokê zîrek jî bi we bidin naskirin. Tu çawa yî? Baş im. Wê tu her dem baş bê delalo. Rewşa te çawa ye? Baş e? Baş e. Her dem em hêvî dikin. Ka navê te çi ye xwe me bide naskirin, xwe temaşevanan bide naskirin? Îvan Ebdo. Serçava, Îvan tu ji ku derê ye? Sencekê. Serçava, em spas dikin. Îvan tu jî dixwînî? Erê. Temam, em spas dikin. Em hêvî dikin tu di xwendina xwe de bigîne asta herî jorîn. Ka Îvan te çi ji me re amade kiriye? Buhara me. Temam, temaşevanên hêja bi me re bin û kam bi hevdu re guhdar bikin. Buhara me, buhara me. Lamba dûr vedidin, lamba dûr vedidin. Êsekî jî ye jîna gelê me. Êsekî jî ye jîna gelê me. Buhara me, buhara me, buhara me, buhara me. Lamba dûr vedidin, lamba dûr vedidin. Êsekî jî ye jîna gelê me. Êsekî jî ye jîna gelê me. Yek yek yekîtiya me. Du du dilxweşiya me. Sê sê serbestiya me. Çar çar çarekiya me. Yekîtî armanca me ye, dilxweşî rindala me ye, serbestî azada me ye, çarekî xebata me ye. Yekîtî armanca me ye, dilxweşî rindala me ye, serbestî azada me ye, çarekî xebata me ye. Pênc pênc haristêna me, şeş şeş şoreşa me, heft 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 û vîna me, heşt heşt hêşerbûna me. Baristên bê hêza me ye, şoreş dê dengala me ye, stovîna mala me ye, hêşerbûn dermana me ye. Baristên bê hêza me ye, şoreş dê dengala me ye, stovîna mala me ye, hêşerbûn dermana me ye. Neh neh dilêdiya me, deh deh dilxweşiya me, neh neh dilêriya me, deh deh dilxweşiya me. Neh û deh û dilê me ye, ji şaşiyê navê me ye, neh û deh û dilê me ye, dilxweşiyê navê me ye. Îvan em gelek spas dikin rastî dengê te sax be strana te pir xweş bû em gelek spas dikin. Baş. Temaşevanên hêja ka niha jî em biçin vê keçikê xweşik jî bi we bidin naskirin û em jî nas bikin. Tu çawa yî? Baş im. Wey te her dem baş bê delalê. Ka navê te çi ye? Şîlan. Şîlan tu ji ku derê ye? Zolciya. Ser çava em gelek spas dikin. Şîlan temenê te çi xwesa ye? Emrê te çi xwesa ye? Emrê min deh e. Deh salî ye. Em gelek spas dikin. Tu dixwînê Şîlan? Erê. Tu refa çend dixwînê? Çar. Temam gelek spas dikin. Hêvî dikin tu xwendina xwe de zîrek bê ha. Spas. Spas xweştir. Şîlan ka te çi me re amade kiriye? Hewşa mala me. Ka temam. Temaşevanên hêja bi me re bin û kam bi hevdu re guhdar bikin. Şîlan em gelek spas dikin. Rastî dengê te pir xweş bû. Dengê te sax be delalê. Spas. Spas xweştir. Temaşevanên hêja ka niha jî keçikê zîrek û xweşik ê ku wênasaziyê çêdike em wê jî bi we bidin naskirin. Tu çawa yî? Baş im. Wî tu her dem baş bê delalê. Navê te çi ye? Selîn e. Selîn ser çava em gelek spas dikin. Spas. Selîn tu ji kijan gundî ye? Qestelê. Ser çava em spas dikin. Tu dixwînî? Erê. Temam em hêvî dikin tu xwendina xwe berdewam bikê. Serkeftin bê. Spas. Ka te niha çi ji me re çêkiriye? Ez lewhekê ji ji tûrasê fliklorî kurdî çêdikim. Ê ka te çi me re çêkiriye? Hinkî şirove bike. Ev jî jinekekî kurdî ji zemanê berê li gund dew dikeyê. Temam em spas dikin. Rastî gelek spas dikin. Wêneyê te pir xweşik e. Spas. Temam em hêvî dikin tu bigîne asta herî jorîn di wênesaziyê de. Temaşevanên hêja û delal ka careke din em vegerin li ba Şîlanê, wê Şîlan straneke din ji me re bêje ku em bi hev dû re guhdar bikin. Şîlan tê stranê çi niha me re bibêje? Li Mabûrî. Temam Şîlan, em gelek spas dikin. De ka stranê xwe bêje û em guhdar bikin. Li Mabûrî zivistan hat buhar û gulistan. Li Mabûrî zivistan hat buhar û gulistan. Çandê xweş e zivistan, çandê xweş e zivistan. Zimanê xwe dixwînim, zimanê xwe dixwînim. Li ber bomba ew çîrû, li ber bomba ew çîrû. Rûnî bikin jiyanê, rûnî dikin jiyanê. Şîlan em gelek spas dikin, rastî dengê te pir xweş e, em gelek spas dikin. Spas. Tamam, temaşevanên hêja ka careke din em vegerin ba Mihemed, em eyze bikin çi ji me re amade kiriye. Mihemed tê stranê çi ji me re bibêje? Canê canê. Temam, em guhdar bikin? Guhdar bikin. Temam. Canê canê. Min pir xweş e ber vê dîlanê, ber vê dîlanê. Dîlan gelek xweş bû, dilê me pir geş bû, dilê dijmin reş bû, ber vê dîlanê, ber vê dîlanê. Dîlan gelek xweş bû, dilê me pir geş bû, dilê dijmin reş bû, ber vê dîlanê, ber vê dîlanê. Canê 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 were li meydanê, dilê min pir xweş e, ber vê dîlanê, ber vê dîlanê. Canê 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 were li meydanê, dilê min pir xweş e, ber vê dîlanê, ber vê dîlanê. Şîlan û Mihemed, rastî em gelek spasiya we dikin. Dengê we sax be. Spas. Spas xweştir. Temaşevanên hêja û delal, niha jî ka meyze bikin Cano û Canê îro jî di xeleka me de em sekin çi ji me re amade kirine. Ka me re bin û em hêvî dikin hin wextek xweş derbas bikin. Ox dronê min ox. Oy dronê min dîşe ox. Ox oy dronê min ox. Oy. Canê? Çi cano? Ox. Çay wano? Taxêr e? Ox dronê min dîşe ox. Dronî te dîşe? Aa. Manî çi? Lej Enisa min ji duhu da. Min heta sibê xew nekirî. Ox diranî min ox. Lê canê çû diranî te kêne Eyşê? Çû seke yo çikolata dixwe, yo şekir dixwe, yo biskawîto dixwe. Ê ekî diranî te kê bîşê? Ê lo ez çûk im, xweş e, ez jê hez dikim. Ê pitî wî zî zanê xweş e. Bes na rû bi rû. Canê Paşê hela tu diranê xwe firçe dikê? La firçe dikim la firçe nakim. Oy. Tu rûyê ça nexlo firçe dikê? Rûyê heftê nexlikê firçe dikim. Êwa heftê nexlikê ne? Ox erê. Lê canê qenebê gerek maro rûyê di nexlo diranê xwe firçe kê dûnên. Hey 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 ekê wextê xwe tim ser diranê xwe firçekirinê ew bikim. Ox. Oy diranê min ox. Lê canê, erê erê, çingê wextî mero xwarin dixwe, xwarin di ber diranî mero de dimîne, bakterya tê ser dikulê, dikulê, dikulê heta digîne esab. Bes gîşt esab jî derman merman kuk fêde nake ho, dike here tuxtir. Ê ro ro her tuxtir her, ê te jî ekî gîştî esab her tuxtir her. Li wila enewîrim. Lê çû tu newîrî here here tu Lo ê şinabê. dersiyê li min xê li wila enewîrim. Lê milo bê milo bê tu şinabê meî diranî te çi. Ehlên Sîncu. Çi ew çi heyrîne oğlum? Wela em ê li canê heyrîne. Diranî gende dîşê min şand tuxtir. Erê erê bila here tuxtir. O tuxtirek bi derê heye pir rind e û erzan jî çêdike. Li ku ye? Û hemû li bi derê kelekê camiyê. Kelek camiyê? Tu tuxtir kelek camiyê tune? Wela tune ne ox. Lo Sîncu tu tuxtir kelek camiyê tune ne? No no hene hene pirs ke bê tuxtirî dirona tuxtir polît li ku ye te re xeber din. Tuxtir polît? Ê hare hare rind e hare. Can ev te re werim. No no ne hewcî ke. Wela ber canê ketim. Fiqarê çû diranî gende honokî bî. Lo yekê çû wa bibe. Çû seke canê yo çikila dixwe, yo şekiro dixwe, yo biskewîto dixwe. Û hîn çi dibe heftê nexlekê diranê xwe firça dikim. Hînekê neyîşê jî. Sîncu, xwedekê tu diranê xwe firça dike? Ê, firça dikim. Tu rûyê ça nexlo firça dike? Rûyê? No, solê. Ê xêr nexil kîçok bî. Çorî yeko min firçe kir. Êwa, wên diranî te xero nabin? Xero dibin, ez derim cem tuxtir min ro hil dike. Hil dike ne? Ox, ox diranê min ox, ox. Ehlên canê tu hat. Te dironî xwe çêkir? Li ji min re çê nekir, çî ji min re hil kir. Hil kir? Çitil tuxtir e? Lo tuxtirî çi derke qe ne tuxtir e. Çi lê? Lo sîncî min çî çand cem yek qurbet, xwe kirî tuxtir. Qurbet? Lo sîncû rehez? Erê çi bûye? Xelk û alem gidarê cemê. Lo ox ox miş miş we em riso kirin miş. Belê zarokno gerek mero rûê qe nebê di neqlo dironê xwe firçakê be'dî nên, me'nî xero nebê. Temaşevanên hêja, rastî em gelek spasiya şanogerên xwe dikin, îro jî şanoyeke xweş pêşkêş kirin, em gelek spasiya we dikin. Niha jî temaşevanên hêja, ka careke din em vegerin cem vê zarokê xweşik û delal û zîrek, em sekin wê çi stranê ji me re bibêje. Wê tê niha çi stranê me re bibêje? Şev û roj. Temam, temaşevanên hêja bi me re bin û em bi hevdu guhdar bikin. Şev û roja ez ranazim ranazim xeyala te ber çavêm berê çavêm ez nezanim naz dizanim yar ji te nebim yar ji te ez dimirim hew xweşnalê wê Ketiye riya wê ji min dûr nekî male bîse bavû wê ez nizanim naz dizanim yar ji te nebim yar ji te ez dimrim nizanim naz dizanim yar ji te nebim yar ji te ez dimrim. Em gelek spas dikin, rastî dengê te pir xweş bû, em serkeftinê her dem ji te re dixwazin. Niha jî temaşevanên hêja, em ê helbestekê ji helbestên Bavê Cengîn ji we re bixwînin. Îro jî helbesta me li ser Efrînê ye. Efrîn, Efrînê te ji bîr nakim, ji dil û can der nakim. Son bi navê te yî şêrîn, ez ê vegerê çêkim. Keç û xûr tev rabûne, bav, dayîk bi hêvî ne. Darên zeytûnê tî ne. Banga vegerê dikin. Ez ê vegerim li te. Maçkim kevir û axa te. Destê wê dayika pîr ya li hêviya min û te. Tu ye rûmeta min e, baweriya ola min e. Tu lalişa dûwa me, wê paristgeha min e. Vaye me dest pê kirî, keç û xort birê kirî. Cîger û can ji bo yî te dayika diyar kirî. La ciwanên Rojava hêviyên dê û bava. Win in hêza gelê me, paristvanên doza me, paristvanên doza me. Helbesta me jî bi dawî bû. Niha jî temaşevanên hêje em giştin dawiya xeleka xwe. Heya xelekek din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de. Lê berê ku em xeleke xwe bi dawî dikin, Şîlan û Mihemed wê straneke li ser Efrînê were bibêjin. Bi xatirê we zarokno.